Bi armanca şermezarkirina êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk ên li dijî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, xelkên Kobanê daketin qadan. Di meşê de bi sedan xelkên Kobanê û endamên saziyên Rêveberiya Xweser beşdar bûn. Meş bi dirûşmeya Na ji êrîşên dagirkeriyê re ji Qada Azadî dest pê kir û li Qada Şehîd Egîd veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de axaftin hatin kirin û hate gotin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe pîvanên mirovî binpê dike. Hêvê me hene ku heta va gela. Kombîna me li hîro ku em vê derê kom bûyî em berîgî em êrişên dewleta Tirk ê ê vê dawî ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê çêbûye em şermezar dikin. Êrişekî hovane bû bi rastî dewleta Tirk çawa dixwaze bingehê me hedef digire anî ê ê bingehî hendef digire quwetê me ya eskerî ê asayîşê hedef digire jina azad hedef digire zarokan hedef digire. Hedefa wê ku gelê Kurd li Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî morala me bişkêne û me li vê derê tehcîr bike. Kir êrişî Rojava ser bi serî sînor ji Şehba heta Dêrik heta Sêmalka û Rimêlan dixwaze menewiya milet bişkêne û êrişî cihê xedamata gaz û mazot pêwîstî ye ku jiyanî em pê jiyana xwe dabara xwe dikin. Ji bo ku gelê me bê moral û bê menewî bêlîne. Lê eksî vê hate kirin, gelê me bi moral û bi coşekî mezin girêndanbûna xwe bi Qesedê, bi YPK û YPJ'ê li kêlekê hevalê xwe em sekîne li. Bi heman armancê xelkên Reqayê daketin qadan û banga rawestandina êrîşan kirin. Me ji bexçeyê Şehîd Hevrîn Xelef dest pê kir û li qada jina azad veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de daxuyaniyek hate dayîn û bi tundî êrîşên li dijî sivîlan hat şermezarkirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe armanc dike ku aramiya herêmê têk bibe û DAIŞ'ê zindî bike. Her wiha hate destnîşankirin ku dê tu carî êrîşên dagirkeriyê vîna gelê berxwedêr neşkîne. وهي تنظر الى ذلك بكل برود.